Bi hatina werzê zivistanî bazara kirîn û firoştina sobeyan germ dibe. Yek ji kevintirîn kargehên sazkirin û çakkirina sobeyan û alavên wê li bajarê Qamişlo dest bi amadekirina sazkirinê kiriye. Stêpan Gozelyan xwedanê vê kargehê ye yê ku ji salên hefteyê ve heman karî dike dibêje, berê wan sobeyên daran û alavên wê hemî li ser destan saz dikirin. Lê niha û ji ber ku piraniya sobeyên ku welatî bi kar tînin yên mazotê ne û makîneyên sazkirinê li cem wan peyda nabin, tenê borî û alavên sobeyên mazotê saz dikin. Walla berê vêga kar hinekî rehettir e cesediyen. Şuxlê me boriyê me 90% em cehz tînin ji ji Minbic vêga ji Helebê berê hemû li vê der em çê dikirin. Sobê mazotê em nikarin vir çêkin bes sobê tepika em karin çêkin lê muedatê me tune qalibê me tune werşa me tune ji bo soba mazota. Çê nabe li vê derê zehmet e nekî lê firna herarî dixwaze ji bo borsêlanê. Ji ber nebûna elektrîkê û daran tenê sobeyên mazotê li Rojavayê Kurdistanê têne bikaranîn û xelk ji ber mazota ne pak û durist ya ku ji hêla şaredariyê ve tê belavkirin rastî gelek zehmetiyan tên. Çaksazekî sobeyan dibêje, di werzê zivistanî de û ji ber mazota ne baş hin kes hene ku du caran sobeya xwe ji bo paqijkirinê tînin cem wî. الأسباب اللي إنه عم تحرق يعني تيجي ننظف الصوبيا. Sedemên ku dihêlin sobe têk biçe, mazota ne pak e. Ji ber ku rêjeyeke zêde ji zeytê di nav de heye. Loma welatî gelek astengiya ji vê yekê dibînin û gelek caran xelk neçar dibin ku du caran sobeya xwe vekin ji bo paqijkirinê. يعني أحيانا حتى بالشتاء مرتين تيجي العالم تفك الصوبة. Di werzê zivistanî de pêwîstiya her malbatekê bi sobeyekê yan jî diduyan heye û herî kêm 600 lître mazot. Tevî kêmasiyan di çend salên borî de lê niha li Rojavayê Kurdistanê bi hêsanî mazot peyda dibe. Berovajî hin bajarên din yên Sûriyê ku hem mazot li cem wan peyda nabe û eger peyda jî bibe dê bi nirxekî gelek buha be. Candar Şernixî, Kurdistan TV, Qamişlo.